Ez ewil bi xêr hatina we dikim, we derfete da me, spasî we dikin, we zehmet kêşe û hatîne vêrê û pisyara halê me bikin û mêjûa me kanê em çawanekî perwerde bîne û çawanekî hatîne heta vî emrî. Ya yekê em sala malê 65 in bes wek emr sala 62 em hatîne dinyayê. Me dinyayê li gundê Gavêrkê. Û emrê xwe yê seretayî me hemî li gundayê birî. Jiyana gunda. Em ji eslê me em êk babkîn, em ji nav koçera ji Tirka hatîn. Em sê bira bûn, yek digotê Haşim Pîrşewlet Binyamê, Haşim Gavêrkê Akincî bûy, Pîrşewlet çûye Birîfka, ev ê xwe dane Finaxa Solaf ew eyalê wî ne û Binyamê li Zaxo em pismametêkî diristî vê gavê. Em ê mayne li gundê Gabêrkê vê gavê ji ziriyeta wî Hecî Seîd bapîrê me hemiya ye û Eba Bekir ji birazayekî wî bû ew jî mala Seîd Ehmed Ebo Surat bêjin ew ê me ne. Heta vê gavê em ê li gundê Gabêrkê bê ewî dî em ê maye ser wî gundî. Heko min gotiye te sala 62 ê ez ê hatîme dinyayê. Me bi kasibî emirê xwe yê borandî heta Sala 82 ê min xêzana pêkînay. Her di wê salê de ez ê geştîme rêzê di şoreşê gel Partî Demokratî Kurdistan payîzeka direng bû. Ez ê geştîmê û wisa me berdewamiya daye gel partî. Me gundê Gabêrkê me zehmeteka mezin ya birî yanî ji hemî nahiya ve. Şoreşa Îlonê yê me gelek pêşmerge bûn. Wek mamên min pêşmerge hebûn, birayên min sê çarek pêşmerge hebûn, qisma min pêşmerge wek Elî û Salih û cemaetê Cehferî ve hemî pêk ve pêşmerge bûn. Mamê min ê Xurşîd sala 60 û tiştekê bû, Sîrkutkî Şerê Îsê ne nav gulya li wêrê birîndar bû, bi saçma topê birîndareka sext. Piştî hingî berdewamiya daye şoreşê heta piştî salê 75 Enfal ewî dî 75 neksa Kurdistanê çêbûy. Wextê nekse çêbûy hindek çûne Îranê hindek jî em mayn ser gundê xwe. Piştî hingî ew bû şoreşa dîtirê dest pê kir, îşa şoreşa nû dest pê nekiribû ya bi rêberiya Serok Mam Celal ku Xwedê Teala Parîs bû meqereka çimkî wî ronahî da Kurdistanê xirê me vê me nevêtin. Ewî wextê piştî şoreş tek çûy ewil wî hizir kir û şoreş damezirand sala 76ê. Pişt em nema em gel şoreşa Gulanê ê me hemî gel partî bûn heqîqeta wê. Ewil şehîd gundê Gabêrkê Selîm pismamê min bû li Erkîşkê hatiye şehîdkirin, birazayekê min jî hate girtin li ber edamê ew bû efwek da rejîma Be'es azad kir. Piştî hingî du birayên min gel birazayekê min hatine sicinkirin birine Kerkîk û Ebû Xirêb Abdurehman û Hesen û Ehmed. Ev jî her sê zîndanî siyasî ne. Piştî hingî Seîd Xwedê jê razî bût ew jî şehîd bî. Ew jî hate girtin madê edamê paşînekê ewê dî hate kirin paseyî hinda cemaeta ve em mebet hukm bû. Ew jî zîndanî siyasî ye. Birayê min Mistefa sala 62ê wextê hatîne menteqê hingî nan her êkî nan ji mala xwe bû pêşmergehî dibir. Mamê min û birayê min mirov me xir cephey bûn serê nisor ribetka. Bapîrê me gotê hindek nanî bû be bigehînê nûket birsîne li wêrê. Hindek nan kira çantekî da ku fîşek bîne çi bîne danevê ku bû bigehîn te wêrê. Ew çû nisor ribetka ku ela sas pêşmergehê tê da. Pêşmerge çû bû çete mabûne tê da. Ew çû gotê ka filan kes gotê hema were emîn. Li wêrê girt ew jî sê çar sala sicin bû li Mîsil. Ev e pênc şehîd gundê Gabêrkê de ewil şehîd Selîm şehîd bû, piştî hingî Adil, piştî hingî Seîd şehîd bû, piştî hingî Dilgeş Dilşad Mistefa ew jî kurê pismamê min e şehîd bû. Vê dîmagê şerê Daîş jî Weysî pismamê min e kurê mamê min e ew jî şehîd bû li şerê Daîşê. Kesê temetî gundê me zehmet û şehîd û zehmet em êk malîn hesab ke ji bilî zîndaniyê siyasî yê Enfala me şeş zîndaniyê siyasî mala me yê teynin. Sê birayên min sê birazayên min. Û pênc şehîd gundê Gabêrkê yanî heqeke wijdanek û zemîrek hebe vê galo gundê dewroberên me xirekê gundê dibûj temetî me şehîd û zîndaniyê siyasî lê nînin ser şoreşê zehmet birî. Heqîqeta wê. Heke vê gavê yanî tiştek hat bo nivîsiye qew ku gundê şehîd de gundê zîndanî siyasî heta vê meselê yanî zehmeteka mezin û bê ewîdî berdewam bê mandîbûn teqsîr nekiriye vê miletê bi hemî nahiya ve. Pay karî kariya. Pêşmergehî wek şoreşê yanî bi çandka xwe, bi nanê xwe, bi zehmeta xwe hemî newa yanî zehmet ya birî. Ewî wextî ser axivina cenabê te em bes bi revîna ve bûn yanî tabî çêdikin bîra min têt em birîne şevê bi rojê birîne aqarîkî ne bin kunbera ra em nixaftîn em digote me nederkevin da teyare we nebîn digeriyam şevê jî em dihatîne gunda vê dîmahîkê teyarê bi şevê jî derdiketin. Da bêjin teyara şevê hat hema dengek hat ba, da bêjin agira bi temirîne. Yanî çi agir kesekî vê nedît ba, heş me diket bin berekî ve, zarokiya xwe heta me fam kirî, bes me tirs û rev, me vî gundî ya dîtî çişekî dî yanî li bîra me nîne yê azadiyê ji bilî tirsê û revê û bin kumera ra, heqîqeta wê. Heta em mezin bîn û me Bexdayê me ku azadiyê alemek pêşmergeh derketin û vê dîmahîkê şoreşa ku dibêjin ew dibêjin ya Gulanê em jiyanî, Dest xwe vete xebatê vêca her kişmel berê xwe ve yanî bi hemî tişta harîkarî bo dikir. Em destekey bûn, em gelek bûn wekî Mecîd, Mîsa, Mistê, Emer, Sadiq, Selîme rehmetî ewî şehîd bî ewel em heve hemî cimaetey bûn em hemî jî pisman êdî pisman bû kesê biyanî def me nebû. Hemû me hosanekê ewî dê xwe diborand û bi heywanetî ve û bi felahetê ve hema biçîkatî me şolê milkî ewî dê dikir heta bîya giha şoreşê. Gavêrkê em êkî caxîn. Yanî bo pîrê ma min negote te xweş asasê min gote te ji Haşimî piştî hingî Ebdilqadir piştî hingî Mistê piştî hingî Mihemed Miho Gavêrkî Hecî Seîd bo pîrê min bû. Yanî bo êk bo êkî em ev îcaxê Eba Bekir birazayê wa bû digel bû ew jî û maleka di jî Heseka bû digote Hecî Mihoyê Selîm ew jî heriyê me bû bes eve pîçekiş me ew jî heyên me ne bes pîçekiş me ferqtirin. Derecekî. Heke me vê dî hemî êk malîn. Da pîra me xereka sala 83 emrê Xwedê wa kirî. Evî gund hemî yê. Kesekî biyanî nef me danîne seyda. Babêrkiya berê wextê em bijînê di berê xizmatî ser tazeyê û caniyatî va tişta pêk netîna. Ser malê di merûf, yê camêr, yê xoşer, ya gundekî lewî de pisyar kir ama da çim bijînê dê me divê dergehê xwe bi me vekey. Da bijê keremê ve çê ba ema da rizq ew bîtin. Eva dî nebû ku vê gavê îla ya hosa bît û hosa bît û berê ev tişte nebû ebed. Dawatê me yê berê jî ne wekî di vê gavê bûn. Da wan gunda xireka teleb kir hindî gundê dewrober her mixtarekî cotekê pêlavê da bo firêkiran an qemîsekî an xawlekî eve hedî bûn bes bo mixtara firê dikirin. Hemî mixtarê hemî gunda vê hemî her êk da cimaetekî diyel xweyînît û daêne ser wê dawatê ya wî gundî. Def me. Da wê dawatê sê şeva sê roja dawat bû. Şeva roja zavat bire ser şûyê da ben kaniyekê ji gundî wê ve da bere ser kanî heko serê wî şîşt ew gund hemî da cem bin armanca lê dikir her gundekî du kêla sê kêla bo danin. Her vêca wî wextî her gundekî lazim e kêlê xwe şikan bane ne şikan bane vê di gîskê xwe da ba. Da li ber rastê li vêca bite ewî dî heta min derkanê bû heta ew kêl hatibane şikandin. Ev edet teqelîd gelek kêt mirîn sax jî kêt heyn. Wî wextî yê bîya pêşmerge ewil birayê min ê Hesen bi Xwedê jê razî bîtin wextê gel Yezawî te dastana gel Yezawî te gundka ew bû pêşmergeh digel. Yê biçîk digel li Wahidê Hecî Meloy wêrê pêşmergeh bû. Piştî hingî mamê min ê Xurşîd Abdurehman ê dibîne pêşmergeh. Piştî hingî mamê min ê Elî û digel birayê xwe Weysî û Qadir û ew ê çûne Salih çûne Helegordî Silal nav Sora. Ezet, Xalid, Tahir ev Ismaîl ev xir pêşmerge bûn şîroşa Îlonê bûn. Yê ev navê to zanîn. Ev hemî mirovên me ne xir pêşmerge bûn am. Û heta vê dîmahîkiya Gulanê jî em gelek bûn ya Gulanê jî pêşmerge di gund de. Ew ê wextî du heres hudûd bo me danan. Yek Elî bû, yek Ehmed. Kirine heres hudûd ela esas her yek gundekî yek diyek danê wek hema nav ku bine heres hudûd çûne def fewcek bo çê kiribû heres hudûda li Êsivinê çûne yo tedrîb dikirin. Me şinî cilkêt eskerî dîtin heke got neve cilkêt eskerî kirine ber xwe got eva heres hudûd in lazim e cilkêt we eskerî bûn heke ew cilî me nedîtbû. Beyana yazdeh Adarê Seyda. Ew dîmanê hingî heke her malekê yanî du mirov jê mir bane jî yanî ew dîmen bi wî xelkê ve diyar nedikirin sala 75î. Yanî heke gurnek ser tik çû hemî cephet girtî filan û bêvan yanî alem hemî hemû hate helewîsê kesê nezanî ka dê çi ke dê kî veyê dê kî ve çît heta hindek çûn û hatin gotî tivenga jê welgirin her tivengekê 50 dînarê hingî dayê. Ewî wextî yê me çûn gel mala ba Remînkê çûne Girdiholî qewlê we ew bû bêne wêrê ew pey ve çûn da xwe teslîmî hikûmetê bikin li Etrîş. We we digot. Got em çûne wêrê gotî ew dey li wêrê bû cindey li wêrê bû got hema digotî tivengê xwe pave nevêrê het nivîsî û tave nevêrê tave nevêrê heta çûne wêra henê Etrîş gotî mamê letwe ew hat nevêrê ew Erşezê barî hatin gote Ehmedê Mîrxan got em gelî bûn. Gotê Mame Ehmed me nedigote werine xwarê, hikûmet e, hikûmet dê me ewî dîket û ewî da da me pênc sal di sîlehê me me bît û gotî goa li bîra min biraza min Îsmaîlê Saxet got, gotî wî gotê xal ew tiveng neyê tu ne, got ew tiveng me yê milê tu vekirî. Gotî em çûn heke deh roj tiveng mane milê tu ve bizanin yê tewene. Got heqîqet jî hosa bo piştî hingî yê tiçeta jî xira jî vekirin. Û piştî hingî vica em mane li gund alasas û vica mane bi dî alemê ve ka kê fîşegek heye kê tevengên erdekî veşartiye vica tevengek erdekî veşarbî bir hukum kir 20 sala wî erdekî got bîtin eve yê teawuniya wat ke hatin li menteqeyê bir hukum kir û wê hev bigire wê hev qute şoreş sera wê rêjeke dest pê kire ve. Hindî teada û zilm li alemê hate kirin vica herê ji qamekî ve me teblîxê tu kir bane emnê ne tu êriya biçît hema da çît gihîte cemaet manê Ji emir nebû. Menteqa me wî wextî Mehmûd Êzidî ewil hate menteqê. Salê 70 û tiştekî bû, birza bidî bîra min kanê kî sal bû, bes ewil mefrezê hate menteqê Mehmûd Êzidî bû, ew kadrê menteqê bû. Wextê dest pê kirî hatî alemekî gelekan dî sal pê kirî yê me wekî Mamê Elî, wekî Abdurehman, wekî evê me yê Tirêspî an dî sal pê kir û harîkarî bo kir û gelek ewî dî dayê. Qîmet dayê û bi hemî nahiya ve harîkarî wek erzaqî, wek melûmata, wek tiştê hosa di gel bûn. Heta ew bû vêca çend berfirehtir bû, dirêjtir bû, pitir berfireh bû, hatin û çûn hebû, xelkî teawunî û pitir teawunî di gel hate kirin. Wextê vêca dîma wekî hikûmet pê hesiyay bi gunda vêca muhendî teyî diba, da vî girin, da wê he girin, mefrezên muxawî ra bar bike gelek cara spêdê da rabîne ve gund yê tewax kirî. Tewax kirî da bêj kes nerkevît da paz jî çît paz jî verekî derkevît. Heywanekî derkevîtin. Da gundî tewax kirin da wê naçivît ebed hat nûçin memnû e da nav gundî kevin ve da xanê teherik kirin hemiya da eyalî derê xin da lantka sala benê wêre henê da ca kevnet xanê ve girtkî havece bana gund bûn sey da nivînkî bi qelde wêre henê ve hep havece wêre henê da lê gerê ka çi he çi nîne heta dîma yanî bi keyfa xwe Got hemî teftîş kir. Ne carekê. Heke bêjin me te 20 carê jî hindî bîra min têt, yanî her zibê carekê da bêjin teftêş e, mixawîr dayan dorê di gundî tewax kin û def nav gundî kevin. Gundî teherik kin, tiştek dît ba, çi elhemdîllah def me çi neydît, bes yê me piştî hingî ew bû melumat bû çi gotê eva harîkariya pêşmergehî dikin. Birayê min Abdurehman û Hesen ew jî birayê min e û Ehmed her sê girtin birine Ew Abdurehman sê çar ca girtibû, bes Hesen ewî dê ew vê neqlê girtin birine Kerkîkê û birine ewî tirê. Gelek taziyet dan zêde zêde. Piştî wastê hindek camerê xwe min gote te axir xilas bûn. Piştî hingî careka dî tirê ew bû Seîd posteyê di berîkê de bû, birazayê min bû li Dihokê posteyê li jinaşê xwe di berîkê de bû. Poste vegirt dikanekê ve. Ew jî li ca tezîba da ber wî, neda ber kesekî. Heta biriye Kerkî ku li Duhok çendê ber zebûr Kerkî pişîn bire bû xerêb. Ew bû da moderde mesela da sendek ca mêra kire me ebed 20 sala hukum. Gel Hesen Elî Xencer wa bû ew jî. 20 sala hukum kir. Piştî hîn vica hema hosa bû yanî roj bû rojê pitir nexweş dibû. Heta 81 bû 82 wextê şerê Îranê û Iraqê dest pê kirî. Piştî hingî mefreze qet ebûnekî cephekî bo me hate danan menteqet Miherrim gotê yanî cêş neşiya bêt û çete neşiyan bên û ji hema em piçekê pitir azadî bo me çêbû em wayne di gundê di xwe de em bes tiştê bo me bi zehmet erzaq gelekî bi zehmet bû îlla çû bayne deştê an çû bayne nav zêbarê li qesrokê û bajêrey û baqespê û va gunda ew jî bi şev xwezîrê derbas bû hinde cara balê sacarê me heta vêrê dibûne av. Ew tiştê Metîna jî dibû av. Da çîna qamadî heke tiştê tirs û lerze bêje mefreza ez taber nobeta na bêje mefreza filan kesî hate vêrê ya filan kesî hate vêrê. Lez heke camêrekî tiştek heba jî daba me tirs da derbas kin careka dî jiyana me bi vê rengî bû geleka Zehmet bû bes bab ya bi zehmet jî bû bes texrîbekî azadiyekî bi me çêbû li nav miletî piştî şerê Îranê û Iraqê kes neşiya bête nav me de em pîçekê berî azadiyekî ve çûyîn. Destpêkê em digel li Xalidbanî tenzîm bûn kadirekî wî hebû gotê Hesen Bîhî xelkê Biyê bû kadirê Xalidbanî bû em tenzîm bûn digel. Piştî şerek li Kanîbaska çêbû digel Hikûmeta Iraqê, Şaban Xefar û Xalidbanî ew li wêrê şerekê hate kirin digel hikûmetê şerekê baş. Li wêrê du birîndar çêbûn, yekî digotê Hesen Bî, yekî digotê Bapîr Talweyî. Hesen Bî saçmev pêwî ketibû, Xwedê ji razî bît ew jî kê berze bû, yanî pêşmergehekê qedîm bû û gelekî zehmetkêş bû, înşallah Xwedê bete biheşêngî ew enfalê eyal veqir berze kirin. Bapîr jî kê şehîd bî. Telqe ewî dî. Saçmek serê wî ketibû. Ew her du mirov gotin vê tu bey beye Meranê. Her du me berin wî şerê de min gihan Nemeranê piştî hingî ez me pêşmerge. Wê tarîxê. Û ez mame digel Munazima Xaldibanî rêxirawa Şehîd Weysî banî. Û vêca em berdewam bûyn, em ne ewil lijna şêxan bûyn. Lijna şêxan wî wextî mesûl lijnê me Silo Xidir bû û Xaldibanî mesûl Munazime bû. Em gelek fetre mayne li wêrê sala 84 85ê Mihemed Salih Botî bû mesûl lijnê ewî dî Akrê, em gel wî neqilî lijna Akrê bûyn. Çendî şera jî em ê pişikdarî me têda kirî û hingî jî wextê em çûn me nedigotê wacib. Wî wextî cewle bûn. Da bêjin çîne cewlê. Cewle 25 roja em may. 25 roja enî em du eylê xwe de bixwe wextê fera îcazê da çîne ca çime dewara şêgî xwaz ba çime heva da çîne deştê bi xwendek erzaq û kel û pelaînî bi eyalê xwe dayne di nav da heko em çîne cewlê da mihtacî Çi tiştara bi çikê meselê nebane em çûn. Cewla me çibû vî gundî li vî gundî heta ka tenzîma çawa bû em li gunda digeriyayn evê bin desthilata me ve. Heta ser avê tabi'ê me bû heta minteqa Sûrî û heta heta şari'î û ewê dî ne li Akirê heta ewê dî Sêdera Hosa û şiwirê wê ve minteqa Akirê tabi'ê me bû. Meqerê me jî wextê jî her li Sêdera bû. Em tabi'ê li jina Akirê bûn gel Xalid Banî. Em carekê sala 80 û bizabit bîra min kî sal bû, gotî li jina Şêxa Wakirê dê emeliyatekê pêk vekeyn li serê Êmînkê. Em pêk ve çûn du sê rebî'el wî serî me rakirin êvariyeka direng bû me sîleh jî îna û êxsîrey me girt em hatîn bi şevê em hatîne baniyê ew êxsîr û hindek sîleh jî bi şeve îna bû ew êxsîr wê roja paştir me azad kir. Yêt me li jina Akrê got me wan pêk ve emeliyatek kir û nakokek hebû nav seyê teyn got em dê yekê bi tenê kin. Emeliyatekê dê bi tenê kin me digote emeliyat wextî. Gotê ke bi tenê ke kîrê kîrê ne dest nîşan kir û çûne sitla'ê û hêrveyê ber serê zawîte ev rebî'î ne serê kevrî gotê çîn li wê rebî'ê deyn şeveka dî em li jina Akirê bi tenê em teqrîbe 5-6 zelam pitir bûn. Temer Koçer hingî endamê lijnê bû, Mihemed Salih Botî bû, Xalid Banî bû, gel serbest lez gelek cimaet bûn evê ku berpirs Em hemî çûn li Reşankê, ewî dê xwe kir evêt hicûmê cida danan. Xalid Banî bû, Smaîl bû, ya ne Xalid Banî nebû, Temer Koçer bû, Smaîl bû, Kemal bû, Ehmed Bamernî bû. Îca dê yeke bîra min jî neyêtin, ez zanim evêt hicûma Rebî'ê bûn. Evê dîtirê vanê ku çira Rebî'ekê daîmen lazim e evê erdê dîtirê bigirin. Hindî Xalid bû, 57 ê vê bûn, ez û gotê Seîdê Rehmetî birazayê min bû, şehîd bî, Kerîmê Salihê Mişextî, em digel bûn. Muqabilê Rebî'e seyterek hebû li banî ne, muqabil, got em dê li vê rê bîn heke ew havet Rebî'ê, em dê li vê seyterê deyn. Da çi qewet bûne. Mihemed Salih Botî digel destekê birayê min Hesen ew digel bûn, derê gelê Pêzîkê, Kerîm Nisirî ew bûn, gotî dê li wê rê ewî dekê Rebî'ê li wê rê hebû, got em jî li wê Rebî'ê deyn, da nezanin kanê muhîmar sekîş Rebî'ê he. Mihemed Sarkî ew li hindavî fewca zawîte, fewceke zawîte bû ya eskerî bû, hindavî fewcê dana, gotê heker me li Rebî'ê da qewetê ji fewcê hat, dê li vê rê hik dîfa'ê ji me kin. Bexdê heke Xwedê Teala tiştekî nevet û xirab neketin, di wê delîvê de Mistefa Memanî uzwê lijna Dihokê bû. Di wê delîvê de ew ji qewma dî ve hat, wê şevê ew jî de istidla'a wê Rebî'ê ew em çûynê. Kanê çi ye çi nîne. Di wê delîvê de ser ket Mihemed Sarkî kur xaletê wî jî bû. Li wê rê negotê tu keyî Husekê rêka cê şev rêka ewî diye berêxe darê dayê selê ber dayê li va pirasê wî hemî avetin. Em ê ewî te ew deng nehate me û çû evê dî. Em ê lehzê de saet sifir saet êk e ku ew dengê şê bînin em li hemî qama bikeyne dengê. Êkî dibêjine Mecîd Êmînkî yê ma jûr de hate xwarê Xalidî gotê ha xêr e çi lê hat deng şwe nehat gotê me Mistefa birîndar kir. Mistefa ke Mistefa me manî. Ew muhîmat têk da. Îna xwarê bawer bike em pê ve mayne mehtel ku di çawa darbestê çêkeyîn û vê nîveka şevê û vê bi mila bey çewî dî nîne. Heta vê encekê themî. Simahîl birazayê me qemey spîndar birîn me kire darbest ew mirov me dana nav da wê şevê li wêrê heta me gehandiye Sikurkê bi xwedê heta vê helat. Yanî kê mirov hebû li bin darbesta wî biçin ji vêrê wê re henî hindî hind me zehmeteka mezin wê şevê me bi wî mirovî ve bir înşallah Xwedê Teala cihî bikete beheşt. Yanî ev e kêmtirîn zehmet e ku bi dinyayê ve me birî xerîbe. Piştî hingî em çûn gotî diçine çiyayê Daka, diçine Daka û diçine Fehîdiyê havêne seyarê Tirka. Em çûne Daka êvariyeka zî bû teqrîben hêşta roj mabû. Çi cara jî we neyîtiye pêşmerge pî wextî çi Daka da. Ew hesab kir em cemaetê îstixbaratê ne. Gotê bawerî nehat. Heta êkî gotê derwêş dakî digel me bû. Me gotê baş e me heke em derwêşên şewab deyn hîn bawer nakin pêşmergeyî ne. Gotê belê wala. Êkî wezîke derwêş îna gotê ev re derwêş e. Ba derwêşî wa bû zanî pêşmerge şînî bawerî pê hat. Vêca hind qedrê me girt. Em çend mirov bûn hind mirîşk dare vek bo xwe vekujin. Yê heske hîn vekujin heske bidê vekujin. Ev bo wê şevê jî li wê re em çûyne ser şareê ewî dê em terêtir heta nêzîk çûn çûne ser şareê nik bê banê bû ewî dê du sê tankerek me sotin û em zivirîn. Vêca heta serî heçekî agir berda dinyayê. Wê şevê jî em ji wê rê xilas bûn. Piştî hingî salê 86ê ew bû vêca teqedim piçekî îzafe wî dibû teqedim dikirine gunda çete mişeqe dikirin û caş mişe bûn teqedim dikirine gunda gund sotin. Hêleka sordixina heçî ji wê rê wê ve bît yanî hesaba ewa digotê mixerib. Hesaba mixerib we çi teamila ewî de digel nethate kirin. Em carekê li mal bûn em îcaze bûn wê neqlê. Wehîd Xurkî jî tabi'ê li ca Şêxan bû bes ew jî li Gabêrkê bû. Spêdê zî gotî teqedim hate Kerîniyê. Bawer bike topeka 60 milîm def me bû me rakir bir em pêşeşekî çû em çûne hin daf Kerîniyê bexdênê çeta qameka gundiya sotî qameka dî şewî diye. Ew top me dane wêre ew havin. Pêşeş gulê me berdayê lê kire reşehdek har bû ew dijî hatin û vica ke pirkanê bû. Nîveka gundî sot nîvek me jestand Heta bin Etrîş me ew jî li wêrê paş ve birin. Piştî hingî careka dîtirê em çûn hatine vê boziyê, Dehlênewê. Dehlênewê sot em giheştîne vê boziyê. Bawer bike bes dêr ma, negiheştine dêrê me li wêrê jî careka dî berhingariyeka baş me digel kir, digel cemaetê li jina Şêxan digel me bûn. Cemaetek berhingariyeka baş me gel kir teqrîben nêzîkî saet û nîva du saeta şer hate kirin. Li wêrê jî Ê paş ve çûn. Belê nexşe bû ev. Rojekê Seyda ew rebîeka ew rebîeka muhîmal ser be ku diçin vê rebîê stînin. Mihendese hebû wekî yê şaraza bûn yekî hindekî aşehî bûn cemaetek hebûn. Şevekê berî hingî da çin dorê wê rebîê nav sîmeyê de xir elxam saqet kirin tîna derê. Çi elxam netêlan dor bi me yê rebîê xireka da paqij kirin şeva paştir şinîka istidlaa da çi şinîka da çine wê rebîê. Hema hosta bi heşawî neçûnê. Nexêr nebû, nexêr nebû wextî çi tenzîma eskerî û wisa nebû, bes wî wextî yanî tu zanî tiştekê dî hebû, ewî wextî Monîka nebûn. Qesir û velle nebûn. Da bêjî kî hicûmê ye, kî mesûl ji xwe meztir e, ewil wî tibla xwe bilind kir. Ewil ew yê orpîçê bi Rebîê bidet. Net Monîka normal piştê ka çi lê hat. Sera wê re ber ala nebû dixtor. Sera vêrê nebû. Ew vêrê sed sedê hingî ji vê gavê çêtir bû. Yanî ferqo cidayî nebû. Emrê me heta 87ê em pêşmergeh bûn digel partî carekê em ji lijna Cewlê hatîn gotî neçine îcazê ratibê hatîn. Lijna Akirê. Em got bi rêz bi ratibê hatîn heş me 25 dînar danê. Me bes ew pare wergirt. Me carekê maaş nebûn. Ew maaş bû. Yanî kesê ji kesê mesir nebû, kes ji kesê çitir nebû. Heke carekê çûbaya gundekî Nanek bo te çi dagî bo tu yê memnûn bûy. Parîkariya mala bû, alemê bû, çi meqer û ew dî îla bo bene meqerî bo îcazekê çi mal neba ma bal wêrê heke evî tê çi evî dî nebû doktor. Belê hemî harîkarî xelkî bû. Heke harîkarî xelkî neba xwe du rojayî şoreş firê veneçû. Manê me çi hatin nebû çi erda. Hema hemî ser tebeka pîrejinê bû heke em bêjin. Ne ser çi kesekê bû, çi harîkarî me nebû, çi erda. Hemî harîkariya nav xwe bû. Hemiya jî yanî ji dilekê ewî dî bawer bike da saet. Dehî şevê, dozdehî şevê çi her maleka tu çûbayê, yanî hemî tiştê te, haziriyetê te dikirîbû, libasê te dabû te şûn, goreke mirivî şîştin, navê haziriyê nîveka şevê de rabûne ve, navçe ve têkî neçûn, yekî nedigot em an wastyan em hew kire henê, yanî alem hemiya amade bû, wekî yanî mirovekî yanî fîdayî bû bo tiştekî, ew qewm hemî fîdayî bû, heke wisa ne xwe ne xwe ragir nebûn. Bê ewîdî, bê mandîbûn hemî bawer bike hendî li gunda heke hevê gavê herêkî melyonekê bi denê tî wî wextî besê bi îzbat wî wextî li gunda yanî hêşta kêm e bo wê zehmeta we birî. Bawer bike min gote te me girt wekî pêşmergehekî me xwarin dayê û çavê xwe dayê û îna baniyê jî pişîngê teslîmî muxtarî kir û gotê bey teslîmî hikûmetê key bi serbilinda yanî bê ewîdî gelek baştirîn teamel gelê xisîrî te kirin. Qet ewîdî exsîrî, îhana exsîrî memnû bû bête kirin ebeden. Wekî mirovekî adî, bê destgirêdan û bê eziyetdan û qet qet qet. Exsîrî di şerî de yanî tiştekî adî bû. Kesekî eziyeta wî nedikir. Ev milete bû wêrê, keş miletê kurd rehm têlî nemanê bîra te û serhildanê têt. Ev êt enfal bû me rakirî. Heta wanê ehe bûn enfal bi me rakirî gund me xir sotîn û alem naxê vekirî. Ji vêrê heta ser zêrê xir teslîm me bûn. Her em ew bûn em ji enfala zivirîn vê dihokê me nan bû cem me dikir bire cem me nan dayê. Xwedê bo çêbûneyê ketî me berê xwe dayê em partî bûn. Me berê xwe dayê ya êketiyê wan li menteqê ewîdekê kêm jî bû bes xisxel sera azadî bû êketiyê. Êketî hizbek bû ya fere hizbî yanî êketiyê îna wicûdê li Kurdistanê. Heke mirov yanî zamîrê xwe mirtah ketin û bi ewîdiyê baxivîtin poşdan yanî hizb ji êketiyê çêtir hizb çênebîne bo Kurdistanê û barneke çêbibin jî dewlet serê Celal Talebanî. Sera vêrê me berê xwe dayê mesûlêt wa û teamila wa û ewîdiya wa û wî wextî berê xwe dê tiştekî dijî ez dibêjime te rastî ji mirov te gotî azade ne. Ewî wextî dahatê êketiyê kêmtir bû gelek şiyê partî wî wextî hizbeka nî jî bû. Bes hemî ewîdê xwe serf dikirin pêşmergehê xwe. Di wî zirofî de pêşmergehê êketiyê en meîşet hebû. Ne wekî partî bû. Pêşmergehê yeketî yê Zigurt 50 dînar wî hemî heyva bê girîbûn ser hêvê hazir bû. Yê xêzandar 75 dînar yanî bi madeyê jî û bi ewî dî jî peva her duka alem mecbûr bû. Yanî bîr û barê xelkî bere xwedayê jî gelek evadî çêtir e û bi rêkûpêktir e û bere namicê wa û ewî dî wan çêtir bû. Berê me qesta vê ewî têrê kir. Bar bike ez ê gihiştî me ez neyê Pêşeman im û ez wesiyetê dê li neviyê xwe jî kem heta dimirin ev vê rêka vê êketiyê nehêlin çêkî êketiyê em ê pê ser bilindîn û em pê ser bilindîn û înşela dê pê ser bilind jî bîn heta em dimirîn em vê rêkê nahêlîn neviyê min jî bawer bike vê rêkê heke wisa em kar bîn nahêlin rêka Yekîtî Niştimanî Kurdistan. Eliyê me kire mesûl kert pisma min ev ez bijme te. Kire mesûl kert em gel Elî çûn bûne min du kert li wêrê hebûn got Ismaîl Xelbokî gavê pişmergehê me û Elî Gavêrkî. Elî nemayê çûye bûye partî ve bes wî wextî Elî mesûl kert bû yekî digotê Bihêrî mesûlê maliyê bû Tefîq Ismaîl mesûl kert bû Hisên Şêx Hisên Şêx Îsmaîl yê Êzdî mesûl komîte bû wî wextî em menta gelê ketî bûn. Tê me dîtî yanî heta herduk hizbê serekî li Badînan Yeketî û Partî bûn. Herduka digotî şola me dirist e, digote me. Digote me şola me dirist e û netirsin. Û heker êk hat ba êkê me bîra min tê digotî Hecî Yehyayê Sorî bû ji Dihokê hat. Hat nû çû nebû niza çawa çûbû hat bû yê me hevê li Dihokê gotê babo bêjnê an bi xwe xwe xilas kene qamadî hidûdî an îlacekê li xwe bikin qamadî xilas enfal e dora we ye. Êk çû gote li jina şêxan ew tabiî gote li jina şêxan got teblîxî bikin bigirin bîne vêrê ku yê dîatê diket. Piştî sê roja enfal rabû. Yanî heta vî tiştî me vet şerta rastî ez bêjime te. Nedigotî an enfal heye diêt û an dest pê ket û ev tişta nebû ebeden. Heta wê rojê jî yanî cimaet çûbûne serê zirwê û yê me û yê wan ku da gotî dê şareyê qet'e kewîn ev qata çûye ji vê rê pê her xir bo me ye û ev sîlehê çûye hemiyê dê stînîn û di wê derî vê da Ehmedê Mela Qasim hat bo cephey, cepheyî mişterî bû yeketî partî pey ve bûn got rondikê bi çava têne xwarê gotî enfal e cephey berden heyî tewara eyrê xwe biçît. Heçekî wê gavê yanî mirov mecîşkila eyrê kî ve bey. Bo eku bêjin rojek may û hudûd hemî hat negirte û çend roj bi qewet ji hel çû. Gotî dê hema îbadekî kes ji wê pê hel nehayî. Nexweştirîn roj dinyayê de ew bû. Şinîga em sev raz bûn. Her yek zivrê eyalê xwe, tewara eyalê xwe hat. Me hindeka me berî hingî firekî bûne xarê rastî. Me firekî reket ewî diçû bûne xarê. Evê dîtirê herîkî eyalê xwe sevras kir em çûyn li Sevr û Sêdera derbas bûn bo Siyano Ergina û geliyê Kafya serketin bo Kafya gotî rêk hate girtin. Wêrê ew zira cumhurê mezin li menteqê Xirê qulipî çaliyê pişta Siyanê manet wê ra. Bawer bike yanî zat nebû ebeden. Yanî nema qekê yekî nanê şevî hema ew bûyî birî dê. Heywanê min şeme bir bû wêrê me xireka, xireka xwarina wa bû goştê heywanê. Yanî hema nedigot ev hêvî ye, ev hêvî ye, kesê jî nedigot vera goşt. Em her heywanekî dave ku ji bi xwe eyalê xwe di sê rojeka de pê qetîntin. Miqdareka dirêj manet wê re. Hindeka got diçîn xwe teslîm keyn. Çûne wêrê ew bû gotê hîn çend in êkê siyarî bû bîra min mihetebîn bû çi bû gel hindekî dî çûne def amirî amirê qatiî hemiyê gotê hîn çend in gotê em nêzîkî 15 20 hezar mirov hene. Gotê ne hîn 15 20 mirov in. Gotê baw 15 20 hezar mirov tiştekî mezin e çiyayekî ruh hîn pênehesê ta. Gotê careka dî got ne hîn 20 mirov in. Nediya feqîrî ew dî biket. Heta gotê em hindê heta zivrî piştî hingî ew bû efwek da efweka wekî xwe da. Ew mirov hemî çûn em li wêrê em me xwe teslîm nekir. Em hatîn bo menteqa me. Em hatîne ew dî li cem karîsat ji wê karîsatê mastir bawer bike enfalê nebûn qet û qet rojê di reş Master me nedîtîne. Bi wextê me em mezin bûne pêşmergeh bûn, master roj nehatîne qet. Em û digel nizar wa bûm hingî, nizar bûn yan pey ve mieleq bûn heta vê dîmahîkê jî wextê bîya şerê navxwe jî ew çûn em wan ew li zawît çuetrîş kire girt gelek girt ew em çûne çû em hatine xwarê em negirtî rastî ew kadro bû ew girt. Gelek eziyet da nizar. Piştî hingî ew Kire amilekî payzîxaneyê be payzîxane kire etrîş. Ez çûme wêrê, me eştî mal wêrê dikirin li wêrê asayîş pê hesiya teblîxê min kirin. Ez bûm mezawî te. Ez bûm desteser kirin li wêrê heya mekê gote min tu çi def nizar motî. Babo nizara pê pişmergeh bûn şoreş. Heta dî mahîkê. Ez çûm serat dem gote min de hîn tinê çûne dixulfekê ve hîn îctîmaatiyan. Heta hingî elaqetê me wisa heta vê dî mahîkê em wisa rêxistin bû diyel. Nik min serkirdayekê bê sinor e hemî çar parçeyê Kurdistanê. Mam Celal ne bi kurdî Iraqê bi tenê serkirde bû. Her kurdeke li erdekî ketiye tengaviyekê Mam Celal cihê destê wî lê diyar e û cihê wî lê diyar e yanî harîkariya kî bi hemî şikila ve. Nik min Mam Celal tişteke nayête wesifkirin mûcibî çi beşer a. Yanî hindî beşerê ser yê erdî ez Mam Celal ji hemiya bilindtir û berztir bînim Qeziyê netewî de, di qeziyê îctîmaî de, di qeziyê siyasî de yanî ji Mam Celal berztir nik min beşer nîne û nabîtin. Me'da zatê Rebbil Alemînî û Pêxemberê wî. Berztirîn tişt nik min Mam Celal e. Meztir êk bîj hebît nik min nîne. Celde hindeka jî çêdibîtin. Û li ez nik xwe yê dirist im û bawer bike her kesekî pojdan jî bî dibêjte min rêya te êkemîn rê ye bo serkirdayetiya kurdî şexsiyeta Mam Celal de. Bawer bike nîn û nabin. Bê nexweş ew e em bînîn yê hingî te'dal me dikir, vê gavê cihê bersî wan in. Bê nexweş ev e ya rastî. Tê silal babeta gundê me sotin vê gavê em çiye defa miraceyê. Yê nexweş ev e. Xweşî jî ev e kes nabêjte me tu ji kî ve tê dî kî ve çi ev azadî ye. Em bêjin bes e wî bi me we zêde ye ev e jî xweşiya me ye. Xêr hatina we dikin em şêrê heta vêrê gelek xêr hatin. Spasiya we dikin. Gelek xêr hatin ev derfet da me ku em Bîr û boçûnê xwe be diyar keyin û êşo azarê xwe bêne diyar kirin.